Xizmeta tîmê divê hemî rêberên ruhanî bixebitin û em modêla mizgînî ye ya tîmê ku xebat Xwedê her gav nîşana me dide, bide xebat kirin. Di peyva destpêkê de di silavkirina di destpêka peymane û xizmet kirinê tîmê, Polos prensîp xizmet komê şirove dike. Kolosî yek yek ji Polosî ku daxwaziya Xwedê bûye şagirtên Mesîh Îsa û ji birayê Tîmotyos. Ji ber ji birayên di Mesîh de pîroz û dilsozî yên ku li Kolosî ne re. Bila bi navê me Xwedê û Xwedan Îsa Mesîh ve ji wê re xar û xaş bibe. Dua û laviyên Polos ji bo dêrî Fîlî yek du du û şeş di Mesîh de baweriyê wê û kilamê rasteqîn ya mizgîniyê ya ku ji we re hatiye dide. Bi seda me hêviyan ku ew derheqê wê de berê û nivîsandina bona wê li ezmanan veşartiye. Bala xwe bidine ku ew dibêje, Ji Polos re ku daxwaziya Xwedê bûye şagirtê Mesîh Îsa. Ji birayê Tîmotyos re, Tîmotyos di rêwêtiyên wî de yên mizgîniyê de ji Polos re bû û ew di nav koma rêberên de bû ku Polos re xizmet dikirin. Û paşê dibêje, Ji birayên di Mesîh de pîroz û dilsoz, yên ku Kolosî ne re. Bila bi Bavê me Xwedê û Xwedan Îsa Mesîh ve ji ber vê xêr û xweşi bibe. Hêjayî balkişandinî ye. Di şeşa di şeş namayên din de ên ku hêla Polos şandiyên ve ji bilî Kolosiyan hat nivîsandin de. Navê Tîmotyos wekî ku namayê bi xwe re şandiye, wekî nivîskarê namayê. Lê ew qasedek bi Polosî re, xelî nehî îde. Lê wekî qesedek bi Polos re hatiye gotin. Tîmotos ji koma Polosîn şandiyan bû. Di şeş namayên wî de de. Ez behsa Tîmotos dikim bi awayekî ku nîşan dide û bi têkiliyeke xizmet yê xurt bi vegirêdayî bû. Lê Tîmotos yek endamên ku şahîd yê bi rêberên Polosî şandinî bû. Kesên mîna Birnabas jî hebûn û em ê biaxivin piştî demekê li ser vê. Yuhenna, Mirqas, Sîlat û Lûqa jî hebûn û em dikarin navên kesên din jî ji bilî van kesên ku pir caran di koma Polos de şandiyan de hebûn, bînin ziman. Rast e ew ê ku di dawiyê vê namayê de Kolosiyan re, Polosî, navê heşt kesan din ên ku di nav wî de hebûn. Ji xa Polosî şandî jî prensîpa xizmetkirina tîmê heydar bû. Lê tîbîniyeke hene ku divê em bala xa bidinê ka xizmetkirina bo tîmê ne beşeke ji zehîtiyeke Polosî bû, dema ku xurt be mizgîniya berî baweriyê wî bi Mesîh e. De kampaniyeke xa yên di dijî Xilastiyîn re xuyaye ku olaterîk û olaterîk bû û hezkirin bi tenê serê xa bixebite. Lê bi giştî ew tenê serê xa dixebitî dema ku wekî em dizanin çû Sûriyê da ku Xiristiyanan bigirin û wan bimêjê. Weteya tîmê fêm nake. Gava ku wan wetayê tîmê fêm bike, piştî ku hûn bawermend bi Cûsa, her wiha em bibînin bîra xa ku Polosî şandî piştî ku derbazî baweriya Xiristiyîna bû. Sê sal derbas kir ku tê de ew hemû bi Xwedê re herêmên Erban tenê bû û derketibû çiyayê Şengalê be. Heman cih û Mûsa ber pêxemberê deh fermana ji Xwedê salandiye. Û em li vir Xwedê sê salan li ser wî xebitî heta wî ji nû va vemirand kir û biba qesedê Mesîh piştî ku keseke bi beşdarî kuştin Xiristiyiyan bû û paşê heke em bixwazin qonaxên xizmeta wî bişopînin. Ev vegeriya Tîros ji ber zilamên ev vegeriyên Tertûs bajarê ku lê dayîk bûye û em dikarin behsa bikin ku her kêm şeş salan Tertûsê jiye û em dikarin tevî ji bikin ew bi tenê bi wir Xudan ra xizmet dikirin. Wexta Polo ji Birnabos re vexuyaniya Sultan a herî bajarê Entakyayê li Sûriyê, da ku bibe beşeke ji komên xizmetê. Û li Entakyayê wî dest pê kir û girîngiya xizmetkirina Xiristiyan wekî beşeke ji tîmê ye. Em li ser vê mijarê di karên şandiyan û beşa 11 û 25 û 26an de dixwînin. Hingî Barnabas çû Tartûsê ku ji şolê bigire. Gava ku wî ew dît, ew anî Antakyayê û selak temam di civînê de li hev civiyan û altêkeke mezin hîn kirin. Werin em bala xwe bidine ayetên 25 û 26an de. Hingî Bernaba ji bo ku Şawul bigirin derketin Tertûsê, ji ber ku navê wî Palos bû. Ji gorî vê nivîsar ku Lûqa nivîsandiye. Û gava wî ew dît, wî ew anî Antakyayê. Bêguman, tê bîra te ku gava dêr li Antakyayê bû û gava ku mûne û serokên ku Orşelîmê bûn, li ser vê dêrê dêra miletan dizanîn. Wan xem dikir ku rêberiya giyanî ye, rast bibihîstin. Lewra wan Birnabas hilpijart û hilpijart. Birnabas çû, karê Xwedê li dêrî Antakyaya dît û got ku alakadariya dixwaze Birnabas jî berê bi Polos ve heveldîtin kiribû. Ji ber ku di wê demê de Polos parast. Gavê ku yên din şahîdiyan jî ji Polos bawer nedikir ku gotinên wî bawer nedibin. Em xwendina xwe didomînin. Wisa bû ku ew e, yanî Polos û Bernabos selek temam li dêrî li hev civiyan û hîn gelek mirovan kirin. Paşê li Antakyayê gazî şagirtên Xiristiyan hatin kirin Û gava ku em axivîn li ser vê yekê, mînak ê ku yekem car bi car ku Polos şandî dest pê kir û girîngiya wî fêm bikin û beşeke tîmê ye. Piştî ku wî bi Bernabas re derbas û xizmetê kir, bi vî awayî Polos ji karê û Xwedê ew hilbijart ji bo pêkanîna endamê bû. Em di karê şandiyan de 13 de li ser vê misyonerê dixwînin. Dema ku li dêrê Antakyayê qewimî, karên şandiyan 13 û çaxê ku ew di Xudan û xizmetê derketin û digerin, Ruhê Pîroz got, Birnabos û Şawul ji bo karê min gazî wan kiriye. Ji me re veqetînin hingî wan rojê girtin, dua kirin, destên xwe danîn ser wan û şahîd di duh sisê û çaxê ku ew li Xuda re xizmet dikin û digirin. Ruhê Pîroz got, Birnabos û Şawul ji bo karê min gazî wan kiriye, ji ji min re veqetînin. Hingî wan rojan girtin, dua kirin, destên xwe danîn ser wan û ew şandin. Û gava ku ew komeke ji mirovan ji Xudan re xizmet dikin û roje digiritir, Ruhê Pîroz got, Birnabos û Şawel an Polos ji bo karê min gazî wan kiriye, li min re veqetînin. Hengî wan rojên girtin, dua kirin û destê xwe danîn ser wan. Yanî kesên komiyê dest danîne ser wan û paşê ew berdan. Cona Mêrkes jî Ew demê tevlî tîmê bû. Niha Polos xizmeta tîmê Salakî û Antakyayê bi Birnabos re ceriband û piştî wê salê ew weke yek tîm dest pê kir û dêrên nû li dervey cihê yên dinyayê Putirpirstîn ava kirin. Ka em ravekirinê xaş a karbon tîmê bibînin. Ev tiştê di dawiya nefereh de ya duyemîn de qewimî û didomîne. Tîmotos û Sîlas baweriya şandiyan xuya dike. Ev jî vê paregehefê pir hez dikirim. Bala xwe bidine civakên parjmêr. Bi gotineke salakiyîn di du şeş 12 tevî ku em dikarin wê şandiyên Mesîh bi hemir bin jî em di nav wê de nemirin bûn. Çawa ku hejmêr zarokên xwe mezin dike wekî ku dizanin çawa ku yek ji weke bav zarokên xwe dihesiband û em çaresertê dibînin ku ew şahîdeyê dikin ku hûn weke rastiyê tev bigerin. Em Xwedayê ku hûn gazî pêşdaziyê xwe û rûmetê xwe kiriye. Tevî ku em dikarin wekî şandiyan Mesîh ragaz bin û Polos yanî bi xwe Sîlas û Tîmotyos em di navê wî demê de weke hişmer û zarokên xwe mezin dikin. Wetaya van peyvan bi rastî weke deriyeke zarokiyên xwe dimêje. Û bi vî awayî jî di nav we de weke tîmeke xizmet kir. Hûn dizanin ku me çawa her yekî ji we yek bav û zarokên xwe re şîret dike. Niha Polos mînaka bavekî tînê û dibêje, Me şîret li we dikirin pir hejmar e û em wê jî we şagirtêkî yanî em li wir lav dikin. Çima her yek ji we lav dikin? Lê çawa ku laviya we bimeşe yê ku hûn ê gazî beşdarî rûmeta xwe kiriye. Wan fêm kir ku ew bi her ve wekî yek tîm in û ji bawermendiyên nû dêrî salakiyîn re xizmet dikin. Lê balê xwe bidin ku Polos vê prensîpê dubare dike û dike. Wî fikra tîmê girt û da bawermendên dêrên ku xwe ava bikin. Ma tê bîra we ku di gera mizgîniyê ya yekem de gava ku gihîştine hejmarê girêtayî û ew çû bajarê Antakyayê Bisipînê û paşê çûna Quyanê. Hingî ew gihîştin Lestîkiya wetayê ku Tîmotos lê mezin bû û beşa gihîştinê bajarê derbayî beşa ew veguherîna û li hemûn derî vegeriyan. Bala xwe bidin nifîsa karên şandiyan 14, Ji ayeta 21 heta ayeta 23 wan li wî bajarî mizgînî da û gelek kirin şagirtên û vegeriyan Lîstera. Quyayê ku Antakyayê canê şagirtan li wir hev kir û şîret kir, wê di baweriyê de sebir kirin ku di nav gelek têgehiyên di vê demê bikeve padîşahiya Xwedê. Ew dibêje ku piştî ku wan mizgîniya li bajarê Dêrî ya din vegeriyan, Lîstra, Antokyayê û Antakyayê da şagirtên bi mizgînî û cesaretê xurt bikin, da ku îsbat bikin û baweriya xwe bidomînin. Ka bi gelek têgiliyên divê bûn kevin padîşahiya Xwedê û wan di her civînê de wan ra kehanî hilbijartin. Piştî dua kirin û ew lewîstiya kirin Xwedan ku baweriyê pêk anîbûn. Û gava ku ew koma misyonerî di her derê de kehane ew rihêspiyan hilbijartin. Helbet, di wê hemayê de dêrî û navê bajaran dihatin navkirin. Meselen, Dêra Lîstirayê, Dêra Antakya û Dêra Antakiyayê. Ew nivîsar dibêje wan bi her derê de kehanî hilbijartin an jî hilbijartin çima ev kirin? Ji ber ku wan vegerînê xizmetkirina bi komeke fêm kir û li her derî wan ragihenîn, hilbijartin, beşa li rojiya dua kirin û ew tewîz kirin ku Xudan ku baweriyê pêk anîbûn. Û li vir em careke din vegerin ser prensîpê. Bala xwe vegerin prensîpa destnîşan bikin. Divê hemû rêberên giyanî hewl didin ku modela Korbûnê tîmê ya ku peyva Xwedê bi berdewamî nîşan me didin bi cih bînin. Tevî ku rizgariya Xwedê cuda be. Wan di vê qonaxê de pêşveçûnek dêrî li her bajarî dêrî yekîtiya ava dikin û bi vê yekê re dixwast ku her derî van bajaran de rêberên giyanî yên gihîştî hebin. Polos Sipan, Sipanê karûber tîmê. Di riya dêrî hemîn dubare dike. Ev nayê wê wetayê ku li di her derî de serokê serekete tune be. Ji ber ku em dikarin bibînin ku Polo şandî bê guman serokê tîmê ye. Lê ew tevî tîmê yekîtî bû. Tevî ku ew rêber bû û ya xweş ev ê ku dizane ku tîm û bi rastiyê çawa dixebitand. Bala xwe bidine ku Kîtaba Pîroz dibêje, Divê ez bibim rêberek xizmetkar. Xudan Îsa hîn neke tevî ku rêberê me yê herî mezin bû. Ew xizmetkarê hemûyan bû. Lê gorî modela Încîlê, Xudan divê bi parastgehiyê hîs bike û ew ê ku weke xizmetkar hemûyên bi cih dike û ew ê ku prensîpa prensîpiyê kesa pêk tîne û Xudan Îsa bi xwe prensîp bi awayekî pirtak û bi awayekî pir xweş rave kir. Dema ku lêgerên şagirtên xwe şuşt û ji wan re got, Hûn ji min re dibêjin, Mamoste û Mamoste û hûn ê başa dibêje, ji ber ku ez im. Heka hûn mamoste û mamoste lingên wan şuştin, divê hûn lêgerên hev bişûn. Niha Pirsek ji bo vekolîn pirsî. Çi dike kar û berê tîmê bi bandor û hûn fêdiyên parkêtî yên bona beşeke ji tîmekî rabûn servaz çi ne? Berî her tiştî ya ku xizmeta tîmê bi bandor dike ev ê ku divê her encam tîmê xelasî Xudan Îsa Mesîh bibe. Ger di koma we ya wezgirtî ya taybetî de kesek hebe da bindestiyê Cosa Mesîh e. Ew dibe pirsgirêk. Ji ber vê yekê Polo şand li namayên xwe ya di Îbraniyîn Ruhê Pîroz, Qiyemên mirovîn ku em dikarin bi vê astê de wekî rêberên giyanî bibihêsin nîşan da. Ji ber ku ev tiştekî pir bingehî ye, pir girîng e ya ku wî di nav tîmê de pir bi yekîtiya vê dibe. Ya ku hêza dide tîmê ew ê ku hem yek bin. Ev nayê vê wetayê ku hûn bi her tiştî rast ne lê ku hûn navê temê û reze ne hîn gotinên ku Polos nivîsî gava ku wî divê em îspat bikin û bin yek. Bêguman Xudan Îsa şagirtên xwe hemû pirsî hîn kirin. Ev yek ji wan dersên ku wî da dema ku wî bi xwe lingên wan şiştin. Lê belê yek ji heman herî girîng karbûna tîmê ev ê ku perestgeh naveke ser keseke taybetî ye. Dema hûn di vê demê de rewşa mijartî bibînin careke din werin em prensîpê ruhanî bixwînin. Ka hûn prensîpeke ji ciyana me ya ruhanî, xizmeta tîmê divê hemî rêberên ruhanî bixebitin û em modêla mizgîniyê ya tîmê ku xebat Xwedê her gav nîşana me dide, bide xebat kirin.